Bismillahirrahmanirrahîm Dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ku hûn di kêf û xweşiyê de bin û hûn tunduristîkî baş de bin. Ji Xwedê Teala jî dixwazin û rica dikin ku ev nexweşiya ku di nav dinyayê de tev bela bûwe, veyrusa korona, ev musîbeta hana, ji Xwedê Teala dixwazin û rica dikin ku bi zûtirîn wext û bi sivikayî ji nav me û dinyayê tevî bi eceletirîn wext rabe înşeallah. Dostên ezîz wek ku hûn dizanin jî çend saet û em derbasî meha Remezana pîroz dibin. Ev meha ku tev xêr e, tev rehmet e ku Xwedê Teala li ser îbadê xwe nazil dike. Xwedê Teala wan fiyûdata li ser îbadê xwe dadixê. Meha Remezana pîroz jî wextê ku nêzîk dibû li ser Umer kurê Xettab, gotinekî wî gelekî ciwan hebû demê ku digot, digot bi xêr hat ew meha ku me tahir bike. Bi xêr hat ew meha ku me paqij bike, merheben bi mutahhirîne. Ji ber ku meha Remezana pîroz me tahir dike ji gunhê me û kes ji me nîne ille ku Xudan guneh e. Her yek ji me Xudanê wî gunhî ye. Fe meha Remezana pîroz me tahir dike ji wan gunehê me demê ku em bi erk û wacîbatê wê dirabin. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku em ji wan kesa bin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam di hedîsa xwe yî mubarek de dê diyar kirin, dibê ew kesê ku bi erk û wacîbatê meha Remezana pîroz dirabê bi îmanekî rast, bi îmanekî dirust Xwedê Teala gunhê wî çû tev efû dike. Men same Ramadan îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Meha Remezana pîroz me tahir dike ji hiqd û hesedê, ji ucb û kubrê, ji derew û bêbextiyên ku em dixine sukra xelkê de. Xwedê Teala me biparêzê. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam jî didê diyarkirin, dibê ew kesê ku xwe neparêzê ji bêbextiya, ew kesê ku xwe neparêzê ji derewa, ew kesê ku xwe neparêzê ji şehdebûna zûrê, Xwedê Teala ne muhtacî wî ye ku xwe xwe men'a xwe bike ji xwarin û vexwarinê, bê qîmet ew rojî girtina wî ne. Rubbe saîmin men lem yed'a qewle zûrî wel amele bihî feleyse lillahî hacetun En yeda'a tam'amehu we şerabeh. Ji ber ku meha Remezana pîroz me tahir dike ji nîfaqê. A me ji nîfaqê tahir dike. Ji ber ku rojîgirtin têkiliyeke di nabeyna te û Xwedayê te de. Kes jî pê nizanê ku tu bi rojî îlla Xwedê Teala. Tu karê me bixed'ênê. Tu karê henekê xwe me bikê. Tu li mala xwe têr xwarin bixwê, vexwê û tu were we nav civakê û tu bê ez bi rojî me. Ê ku dizanê ku heqîqeten tu bi rojî, Xwedê Teala tenê ye. Ji ber vê yekê jî netîca rojîgirtinê di Qur'ana pîroz de ku mirov digihênê merhela teqwayê. Ayeta Qur'ana pîroz vêna baş û ciwan didê diyarkirin. Gelî kesên behwermend rojîgirtin ser we hatiye ferzkirin, çawa ku li ser ummetên berî we hatiye ferzkirin. Çima ya Reb? Le'ellekum tetteqûn, ji bo xatirê hûn bigihine merhela teqwayê. Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam kema kutibe alellezîne min qablikum le'ellekum tetteqûn. Ji Xwedê Teala dixwazin ku ez û we ji wan kesa bin ku bêne wefqandin ku karibin bi erk û wacîbatê vê meha Remezana pîroz rabin, ji Xwedê Teala jî dixwazin ku wê rojiyê wan limêj û wan taetê ku win bikin û em bikin ji me qebûl bike înşeallah. Dostên ezîz wek ku win dizanin jî meha Remezana pîroz demê ku tê guhertinekê bi xwe re tênê. Guhertinekê bi nefsa însan re çêdike, guhertinekê di hundir wê malbata însan çêdike, guhertinekê di tara te de, guhertinekê di civata te de çêdike. Ji ber vê yekê jî mirovê musulman her tim jî jê tê xwestin ku xwe biguherê. Her tim jê tê xwestin ku zû li Xwedayê xwe vegerê, tobe bikê, îman û behweriyê di dilê xwe de nû bikê. Ji ber ku îman di dilê me de kevn dibê çawa cilik kevn dibin. Ji guhertinê ku gerek bikevê jiyana me de di meha Remezana pîroz de ku tesîra meha Remezana pîroz li zarokê me hebê. Ji ber ku zarokê me emanetek in di sukra me de roja qiyametê em bi zarokê xwe rû spî dibin di huzûra Xwedê Teala û bi zarokê xwe jî rû reş dibin di huzûra Xwedê Teala demê ku em wan winda bikin. Tu wan winda bikê çawa demê ku tu exlaqekî baş ji wan re nîşan nekê. Tu wan winda dikê demê ku tu dînê Xwedê Teala û daxwazên Xwedê Teala tu ber dilê wî na şêrîn nekê. Tu wî winda dikê demê kultûrekî ciwan û baş tu jê re nadê xuyakirin. Ji ber vê yekê wacibekî gelekî mezin di sukra me de ye ku roja qiyametê em rû spî bibin bi van zaroke. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ya eyyuhellezîne amenû, gelî kesên behwermend, xwe û zarokê xwe biparêzin ji agirê cehnemê, qû enfusekum we ehlîkum nara. Guhertina herî mezin ku ji me tê xwestin van roja di mesela rojîgirtinê de ye. Ji bîr nekin mesaja ku îro ez dixwazim bigihên me we û xwe wek bav û win wek dê û bav ku çawa ku ji we tê xwestin ku win rojîgirtinê ber dilê zarokê xwe şêrîn bikin. Çi keç bin çi kur bin. Rast e. Rojîgirtin niha li ser zarokê me ne ferz e. Rojîgirtin ferz dibe demê ku balix dibin, ewa rast e. Lê hûn jî dizanin her tişt ku ne di biçûkatî de bê çandin di dilê zaroka de, di mêjiyê zaroka de gelekî zehmet e ku mirov di mezinatiyê de wana fêr bike. Mixabin gelek cara ya netîca îhmala me ye yan netîca atîfekî zêde ye. Em zarokê xwe fêrî îbadata nakin. Em dibê hê biçûk in, bere bimînê heta mezin bibê, heta balix bibin. Û wextê ku balix dibin ya tu ne ew însanê ku tu wî karibê wê şîretê li wa bikê yan jî zarokê te jî ne mal te guhdar dikin. Ji ber vê yekê tiştekî gelekî giring e ku em zarokê xwe Em wa fêrî vî dînî bikin, em wa fêrî exlaq bikin, em wa fêrî kultûrekî baş bikin. Rojîgirtin yek ji wa ye. Jê we tê xwestin, ji min tê xwestin di van saetê gowerê de em guhertinê bixine mala xwe de. Ew guhertina ku dikevê mal de mesajekê digihêne wan zaroka. Bi zarokê xwe re rûnin, bi keça xwe rûne, bi kurê xwe rûne, jê re bide xuyakirin ev guhertina ku kete malê de bi sebebê çi ye? Jê re bide xuyakirin rojîgirtin çi ye? Jê re bide xuyakirin nebê zarokê min fêm nake, nebê zarokê min ne ew aq, na na zarokê me fêm dikin. Ji wa re xweşkahî, ciwantirîn gotin ji wa re bide diyarkirin û şiyar be. Behsa agirê cehnemê neke. Şiyar be, jê xirabtir nîne, jê xetertir nîne ku tu bi zaroka re ji Xwedê Teala ji wan re bidê xuyakirin ku agirekî cehnemê çêkiriye ku wan zaroka bixêde. Dûrî vê meseleyê bikeve. Şiyar be, mewdû'ê cehnemê dûr bikeve bi zaroka re. Zarok ne ew ê ku tu behsa cehnemê ji wan re bikî. Zarok ne ew ê ku tu behsa xezeba Xwedê Teala ji wan re bikî. Zarok Hezkirina Xwedê Teala ji we re bide diyarkirin. Zarok alîkariya Xwedê Teala ji we re bide xuyakirin. Zaroka re hezkirina Xwedê Teala û mehebeta wî bide diyarkirin, ne agirê cehnemê. Ji ber vê yekê bi zarokê xwe re rûnin, ji we re bidine diyarkirin çima em rojî digirin. Ji we re bidine diyarkirin çima em sibihî heta êvarî em men'a xwe ji xwarinê dikin, em men'a xwe ji vexwarinê dikin ji bo temsîla û tenfîza emrê wî. Ji bîr nekin ku wek zarok hûn dikarin hin nimûna jî bidine diyarkirin wele ji bo xatirê ku em bi hestê feqîra jî bêne naskirin. Ji bîr neke ku ew gotina te tenê jî ne bes e. Qudwet, wextê ku zarok li çav te bikin, çav bavê xwe bikin, li çav diya xwe dikin, çawa ku rojî digirin, çawa rojî girtin tesîrek li jiyana wa kiriye, zarok çav dê û bav dikin. Jê bîr neke wextê ku tu zarokê xwe re dibêjî Remezan meha feqîra ye. Meha ku em rojî digirin, em xwe birçî dikin, em xwe tî dikin ji bo xatirê ku em feqîra bihsin, ji bîr neke ku divê zarokê we vêna di we de bibînin. Di we de bibînin ku tu rajê hinek pere, ku tu rajê hin xwarin tu bixê destî wî de, tu wî emelî, tu wî praktîk Wî derxê cehdê mala cîrana, mala feqîrekî goltara we ye, got wî fêr bikê çawa kêfxweşîkî gelekî mezin wê kevê dilî wî de, demê ku ew wê xwarinê yan wan pera yan wê xwarina hişk digihêne wî yê feqîr. Ji bîr nekin. Evna tiştekî gelekî muhim e ku em di zarokê xwe de biçênin û evna di riya mehebetê de em wana dûrî meselên ku cehneme û xezeba Xwedê Teala bikin. Ji bîr nekin jî ku rojîgirtin ne ferz e ser van zaroka. Ya ku ji me tê xwestin xayet ew e, xayet ew e ku fêr bibin. Ji ber vê yekê jî meyze bikin çend saet. Dibê ku nîvroj bê, dibê ku ribek roj bê, dibê ku di sê saet bin zarokê we îmka her yekî ji we wed'ê zarokê xwe nas dike. Zarok hemî ne sistemek in. Her yekî wed'ekî wî heye, taybetîkî wî heye. Ji bîr nekin ku hûn dikarin wa bidine fêmkirin ku çend saeta rojî digirê bi kêmanî fêr bibê ku rojîgirtin heye, rojîgirtin çawa ye, karibê Tehemul bikî di sê saet sê saet û ji bîr nekin nexasim li gelek welata netîca ku mektebe hene, medrese hene diçin zarok diçine zibistana win dikarin vê mesela hana jî ji we re yanî program bikin. Bere herê subihî wecba xwe yê xwarinê bixwê, bere têr xwarin bibê ji bo xatirê siheta wî û mêjiyê wî şiyar bê. Piştî ku ji medresê hat karê rojî bigirê heta ku çend saetê ku hûn dixwazin wîna fêr bikin. Şiyar bin jî nuqteke gelekî giring heye. Ji zarokê xwe jî bidine fêmkirin kengî birçî bû bere biftirê. Kengî birçî bû bere herê xwarina xwe bixwe. Ji bîr nekin ku tiştekî gelekî xeter e ku hûn zarokê xwe fêrî tirsê bikin ku ji dizî bêyî we ji pişta we ve herin dergihê beradê vekin. Evna wî çaxî ev musîbetekî gelekî mezin em tênine mala xwe ji ji qenciya ku tu dixwazê bênê malê mesela rojîgirtinê Musîbeta ku te çêkir meztir e. Nîfaq. Ji ber ku wextê ku kurê te fêr bû ku ji pişt te ve herê beradê vekê, evna elimî nîfaqê. Kurê te eger xwest biftirê bere darî te biftirê. Ti jê re iftara wî hazir bike. Ti jê re alîkar be. Evna çend tişt bû min dixwest weke birakî we ez ji we re bênme bîra we ku hûn ji bîr nekin. Ev zarokê hana mesûliyetekin dikevne sukra me de, em karibin wextekî bidine van zaroke, em karibin bi wan re rûnin, em karibin mistewa ku em tê de ne em dakevin û em van zaroka re bi xweşikahî, bi rengê lebik em wana fêr bikin ku çawa rojî bigirin û rojîgirtin çi ye û ji bîr neke divê ew atharê rojîgirtinê di min de hebe heta ku kurê min Çav min bike. Wextê ku ez behsa feqîra jêr bikim, divê ez rajme xwarinekê, rajme çend qurûşekî ez bixime destî wî de ku herê bidê wan feqîre. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ez û we ji wan kesa bin ku rûspî herne huzûra Xwedê Teala ku emanetê xwe di heqê zarokê xwe de eda kir.